Kurdên me yên ku ji Tokatê ne, li Amasyayê ne, li Çorumê û Yozgatê, em dizanin ku li van dera Kurd hene. Ev Kurd kengê hatine diyar in, bellî ne, belgeyeke wan heye nizanim. Evet, van van Kurdan, van Kurmancan hatina bajarê Amasya, Tokat, Çorum, Yozgat, van çor bajar handurî vano Sakinina vono giş ki hinak aşiretê millî, hinak aşiretê qabilî na la vê belge û navê vê belge buyruldu ya la vê işte millî ve qabilî aşireton hatina viro işte Sivas mütesellimi Ahmet Beg vê buyrulduyo şondiye ki lavondaron asayişe Berkemal Bisakin vê buyrulduyo şondiye. Beriya çend sal a? 206 sal biya. Vê belgê 206 sal berê. Vê belgê la qabilê mi lamro mo. Molê me yê kawun ma mol şaxtont la jûrî mole la qoşmayî mole varkat. Di vê belgeyê de hocam tu sa piçûk piçûk dikarî bixwînî? Çi yaz dike hocam başlangıcê we de? Vê belgo pa Tirkî hilgitina qaleme Kudvetül aşair vel kabail milli ve kabili aşiretlerinin boy beyleri izzetlu ağalar ve bil mumum oba ketudaları diye yazılıya. Devam taka yani işte ihtarname İhtarname. İhtarname yani. Navê xwe buyruldu ya. Belê. Vê belgeya vê nusxeya ku hûn dibînin beriya 206 salan hatiye nivîsandinê li gel em bêjin waliyê wê hingê ku wekîl e. Evet, Mütesellim Ahmet. Mütesellim Ahmet e navî. Evet, lavo imzoxê lavo ya. İmza wî jî di dawiyê de ye. Ji Kurdên me yên ku millî ne û qawîlî ne ji bo wan ji wan re gotiye yanî ji wan re destek bikin, ji wan re îmkan bidin wan, ji wan re rê û rêzanek nîşanê wan bidin, zehmetî ji wan re dernexin ji ber wê awayî hatiye nivîsandinê. Û Muzafer Xocam te jî vê belgê te bê hemdî dît yanî hene wisa? Bê hemdî li mala te derket yanî. Subhanallah. Mala te ava Xocam. Gelek gelek spas. Spas.